Ev sê meh in termê ciwanekî ji Rojavayê Kurdistanê li Pijîşkiya Dadê li bajarê Rabîa li Mûsilê ye, asê maye. Heta niha hikûmeta Iraqê termê wî radestî malbata wî nekirine. Roja 25 ê Hezêrana îsal Husam Esaf dema ku ji Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî derbasî Rabîa dibe, dixwaze ji wê derê were Başûrê Kurdistanê, ji aliyê hêzên emnî yên hikûmeta Iraqê ve tê girtin, piştî hefteyekê nûçeya mirina wî ji malbata wî re tê şandin. Ji wê demê ve malbata wî hewl dide ku termê kurê xwe wergire. Lê heta niha hikûmeta Iraqê term radestî malbatê nekiriye, malbat bêçare maye nizane çi bike. Helebçe Sadûn çûye mala wî ciwanê ku jiyana xwe ji dest daye û termê wî li Rebîa Mûsilê asê maye, li mala wî xortiye. Wê ji bavê wî bipirse ka rewş çi ye, Helebçe niha li gel min e. Helebçe bi xêr hatî, çima Helebçe bav nabêje, sebeb çi ye, çima term radestî wî nakin, teslîmî wî nakin? Belê, êvar baş, dil bixwîn, dil bixwîn, beriya sê meha gencekê Rojavayê Kurdistanê bi navê Husam Îbrahîm Esaf li ser sinorê Rebîa ji aliyê hêzên Iraqî ve tê girtin. Li gor nûçeya ku gihayî destê kesûkarî wî dibêjin ku ew miriye. Malbata wî çend hewl daye ku termî wî werbigire lê heta niha nekariye werbigire. Husam Esaf temenî 28 sal e, bi xwe Kurdên Helebê ne. Ji sala 2011 ve li Hewlêrê dima lê li 24 meha çara îsal biryar da ku herê Rojavayê Kurdistanê ji bo ku hinek em bêjin ewraqên xwe yên fermî çêkê. Lê dema tê li dergehê Sêmalka rastî hinek astangiyan dibe, lewma biryar dê bi qaçaxî derbasî Herêma Kurdistan bê. Rêkeftinekî li gel qaçaxî çiyekî dike. Ew qaçaxjî jî roja 25 meha pênca îsal derbasî Herêma Kurdistanê de li aliyê Rebîa re tîne. Li wê dekê ji aliyê hêzên Iraqê ve tê girtin, tên tehwîlkirin ji bo zîndana Mûsil. Li gor ew kesên ku bi Husam re dibêjin ku rastî lêdanê hat ji aliyê hêzên Iraqî ve, lewma hate veguhestin ji bo nexweşxaneyê, ew ê dîtir birin zîndanê. Piştî wê bi heftiyekî ji malbata Husam re dibêjin ku kurê we miriye. Em niha li malbata Husam in, babî Îbrahîm Esaf digel me de ye ba bizanibê di van 65 rojan de çi kiriye ji bo kurê xwe, çima heta niha nekariye termî wî werbigire. Mamosta fermo vê dekê ji me re behsê bike yanî heta niha di van çend rojan de ve nêzîkî sê meha ye ji we re nûçe hatiye ku kurê we li bizîşkiya Dada Rebîa ye. Heta niha we çi kiriye, we çi hewl daye? Wellahî ewel car ez çûme me xeber dane me got kurê me miriye. Te me deng kirin em çûne Elqoşê me re hewlandin ewraqê wî. Ez û dayikê wî du caran em çûne Elqoşê. Em çûne Elqoşê mehkeme wir heye. Mehkemê tabe Mûsilê ye. Em çûne cem qadî wêrê me re eqwalê me birin û ez û dayikê wî ino va ne kurê te ye xêr nav hatiye. Yanî kurê min bi xêr nav ketiye hindir Mûsilê. Û eqwalê me bir elbinê me navî wî Selihan Gîdoxir kir û em kê Du caran em çûn. Me navî doxir kir û wiraqê wî çûne Mûsilê. Heta nanî xeber bû sê mehe li boşê. Baş e. Çi kêşeya navê wî hebî? Çi kêşeya, çi mişkila navê wî hebî? Mişkilê kurê min? Ya navî wî. Tu dibêjê mişkileka navî wî hebî. Bi xêr nav tema kurê min hewiyê xwe bizir kiriye û rabû bi xêr nav kete hindir. Hewiyeke din bû tevê. Wextî mirî hewiyeke din tevê bû. Û vî navî kirine cenazeyê wî, navî wî Mehmûd Husên Baba kirine Baş e. Piştî wê mehkemê ji we re negot wî ne kengî term radest bikin, werbigirin yanî? Na, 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 me re negotin. Çi ji we re gotin wê dê? Me re gotin ewraqê wî çûne sefara Sûrî. Û min telefona sefara Sûrî kir. Sefara Sûrî me re dibêje hîn ewraqê wî natî cem me, bû mehek. Ala mûcibê ewraqê wî çûnî. Ji bilî vê, we çi hewlê dîtir jî, we çi muhawelê dîtir jî kirine? Wala muhawelek min derek nehişt. Ez çûme, ez çûme UN. Munezemê UN me re gotiye destê me dernakeve, here Selîbel Ehmer Duwelî. Ez çûme Salîb El Ehmer Duwelî gotiye xeyo em em ê dikanî misaedê te bikine bes ê me ê hepsiya ye bes ne ê miriya ye. Gotine min. Fayde min nekir. Ez çûme Elaqat xariciyê kes faydê min nekir. Min derek nehişt vêrê, ez çûme seroketî, min got ke ez kê cenabê serok bibînim, min re gotin faydê te tune ye. Kes muqabilê te nake. Yani kes faydê te nake. Xalis. Û nizanim ez çi bikim, ku herim nizanim. Baş e. Daxwaziyên te çi ne ma? Xwazînê min ez dixwazim bes min re bêjin Kurê min miriye le xweş e, ez nizanim. Min re gotin bes miriye. Bû sê mang in ez jî heyirî me ku herim nizanim. Min re bêjin miriye yaxî bila suretekî min re sibatekî bînin no kurê min miriye. We seredana pizîşkiya Dada Rebîa nekir, we nekarîbûn xwe bigihînin wê dê. Em nikarin herin, ê me memnû e em herine Mûsilê. Xêr e em lacên bêrê. Em kê hene were jî em nikarin. Memnû e dibêjin. Li îqamê îqamê Bexdadê hebêjin te. Em nikarin herin. Baş e. Bi rêya çi bijin rêkxistina munezemata we hewl neda ku hûn bizanibin bi rastî kurê we yanî li bizîşkiya Dada Rebîa ye we termî wî hatibe dîtin? Wala min teva muhamiyeke navê xwe Dilşat e wê li munezemê Mûsilê de. Gotiye kurî te bi xêr nav ketiye hindir e wala çetin e em Em îşî wî doxir bikin. Baş. Herê wela agî min re got muhamî. Baş e. Gelekî spas. Ser çav. Gelekî spas. Belê Dilbixwîn ev e. Wekû babî Husam dibêje dibêje ev e zêdeyî dibêjin du meh û nîva ye. Termê kurê min cem waye heta niha hişta piştrast jî nekiriye. Bi rastî ka Kurê we miriye li cem wan yan jî nexweş e yan di zîndanê de ye. Tenê ji wan re gotiye ku kurê we miriye û heta niha tirim jî radest nakin. Li gor zanyariyên ku ketine destê me de dil bixwîn li ser sinorê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de gelek Xelkê Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî derbasî Herêma Kurdistanê bin, lewma li ser sinor têne girtin. Li gor ew zanyarên ketin destê me de niha zêdeyî 400 kesan di zîndanên Mûsil de ne. Hem xelkê Rojavayê Kurdistanê hem Erebê Hesekê ne û berê xwe dabîn Herêma Kurdistanê li wê dekê hatine girtin. Di nava wan kesan de jin jî hene. Heta niha ew tiştên hatîn piştrastkirin ku du jin ji wan xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Ev e rewşa em dikarin bijin xelkê Rojavayê Kurdistanê yên li ser sinor ji aliyê hêzên Iraqê ve têne girtin. Gelekî spas Helepçe Sadûn ji mala bavê wî ciwanê ku li Mûsilê termê wî nadin malbatê.